Anne. Weh neyrî. Qebê ji min berê karê gulê xwe jî ew bike ji min re bidê xuyakirin yani. Jdamê. Bê ev çi ne ev çi ne ez nizanim kê ji we nas nakim ber Dur we. açtım kapattım. Bakalım belki düzelir. Nerî? Hey. Va gulê goz nas nakim tu karê we bidê xuyakirin. Erê. Navê hemû ka ev navê vê qalanşoye. Ev û ev û ev aynîn. Ev Qalanşo. Erê qalanşoye. Tu bigire keçam tu me bigire lê. Ev jî Ez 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 jî zî çilo girim. Bence tu me bigire hinkî. Ez ê hinkî ştexilim jî û piştre ez ê rajimê de. Çawa ev çê mînekî ber xêre bê. Karanfîla, ev jî karanfîla, zaten Meksika Ew hîro ye. Ev jî petunya, Meksika petunya çiçekê wan pê biçêkin. Ha. Ev her ji navê zer bêhne ka wilo xweş çêkin zer wê rojê yekî got navê wê ev e vê cem navê ji bîr kir. Ka? Ev ka çi ye? Xwedê belkî ev derman e jî ha. Kesin derman e. Ha wala bêhneke zehf xweş jê tê. Weke gom ev bêhn nas kir. Em ez nizanim çi bê henek ha. Xwedê bêhnayê xweş xuya dike. Xwezî yekî mêzan bane belkî ev derman jî bane ha. Ev zehf xweşik e. Ne? Baştaye Kürt kızı. Kürt kızı. Roj baş, roj baş. Tu jî sohbeta min bana, dilba min rûnişt bana. Ez hatime mala dibê biraziya min. Bavê wê lay apê min e. Îro ez dawetlî xwarinê kirime lê belê wê bi min iroqa çêkê. Va xwarinê dî ew ê çêkir. Vece gotiye me me dike ka ez ê pêşî qehwekî dime te. Min jî min got ka pêşî em qehwa xwe vexwin em bexçê wê jî bidine xuyakirin. Bexçê wê jî ev çîçekê wê hemî li malê we xwedî dike yanî li we dinêre eynî kiriye weke bi rastî tu dibe qey bexçekî ji derve ye û tu di nav de dirûnê hemû tişt. Dibe ay çok tatlısın dayika min. Bi çi? Ay çok tatlısın. Gelekî spas malî eva. Ev çîçekê wê gelek jê jî ji bizir çandine bizir. Narîn ê gote ji bizir çandî ji me re bide xuyakirin bê kîjan lê. Erê ev ev dibêjine vê salo çîçek Yaprak güzeli. Çîçek salonî carê me digot. Erê ev guzê ne wilo? Ev te de te wilo. Ev gûz jî wê çandina. Evê her jî kîvroşk digotinê çi digotinê de? Kîvroşkê. Guhê kîvroşkê dibêjinê mêw çandiya. Ev çîçeka dî çi ye? Ev jî sîska tirî bo derxistiye. Bê sîska tirî bo derxistiye çêkiriye. Sîska tirî ew çandiya ew mêw çandiya. Razîkam gelkî jê hatiye. Û ev jî ev çi ne? Qenaviya çi Kîjan ebûqado? Ha ev. Ev ebûqado ye, ev jî şînayîkî gelkî vîtamîn û bi qewet e. Çok severim çiçekleri harika helal olsun. Ev hemî Kurd qizî zanê ev hemû bi dendika çandiye ha yanî wê bi xwe çandina. Vêca zêhneka jê sê min zê bexçê xwe de çêne bêtifaq. Di qehwa min jî da xuya kirin berî ez vexwim. Qehwa min jî bira zîkam hazir kiriye wê vêca Iroqa bi min çêkê. Yani ez ezimen dibe xwarinê wê pêşî Iroqa bi min çêkê. Û ev jî ev çi ye çi xweş dikin ev jî. Ew jî sukulent kaktüs yani çeşitekî kaktüs e. Ev ê biyanî ev ji welat ev ji welatê xerîb. Maşallah nazar değmesin. Gulhan bernama te heye tu zanî xwarinê Kurdî çêkî ji ber wilo tu dawet kirî hera welat nizanin tu zanî. Erê rast e. Erê tu zanî xwarinê Kurdî çêkî. Dibê me dikê dibê me dikê Iraqê te zehf xweş in hevalê wê jî dew kiriye gotiye wela. Roj baş Beyan abla. Ê wela Beyan gelekî spas malî ev e. Ez îro li mala birazîka xwe me ez dawetlî xwarina wê me li wê Iroqa bi min çêkê. Ev jî bexçê wê ye. Ev tim li malê min li Mêrsînê jî lê li Tarsusê jî min li bexçê wê dinêrî dilê min ser wa têşe ha. Maşallah çiçek bahçesi gibi. Çîçekê wê hemî êgo wê çandine ha. Nîvî bêhtir êgo bi. Bi bizirê çîçeka bi xwe çandiye yanî weke gwîza, weke abûqado, weke dara berûyê, weke kestana ev hemî wê çandine. Zaten bi wê ve mijûl bê sayfa wê jî heye. Sayfa wê te çi bû navê? Bizirê çîçeka ji min jî bihêle dayê Beyan abla. Sayfa wê jî heye wextê hûn bixwazin ji bo ku hûn lê binêrin û jê hîn bibin. Ku hûn çîçeka biçênin û çawa lê binêrin, Ruzgar Bahçesî ne? Erê Ruzgar'ın bahçesi. Ruzgar'ın Bahçesî vîdya wê heye ama ne YouTubeê de ya. YouTube û Instagram. YouTube û Instagramê de ama ez vê ne ji bo reklama bi rastî min vekim qet bîra reklama nedibir bi rastî. Lê yanî wextê hûn bixwazin ji bo meyzandina çîçeka bê henek jî meyzandina çîçeka Eynî weke zaroka divê li wa were meyzandin. Yanî çîçek gul ne wilo rehet in. Eynî weke ku tu zarokê mezin dike divê tu li wa binêrê. Ê min berê hebûn eynen hûn min jî weke wê wisa lê dinêrî. Piştî ku zarokên pir çêbûn min nemekarîbû bi rastî. Min bi timametî terka çîçeka kir yanî. Min got divê ez li wa binêrim, wextê ku ez nikarim binêrim guneha ye. Min dev ji wa qereha. Hişk dibin got li wa Tabii wextê tu li wa nenêrê wê hişk bin. Vêce ew li wa dinêrê ew jê hatiye melûme ciwan e jî wê jî xwe ma nezan nekiriye. Wê pir zarok neanîne. Heya niha lawikî wê 20 sal 3-4 salê wê zewiciye. Ê me her sal ne wala ê min serê du sala zarokeke min çêdibû. Vêce ew xwe wilo nake. Ew hem bi rastî dixwêne jî yanî hem hîn dixwêne jî zanîngehê dixwaze ku bixwêne. Heta te çend sal xwendin? Üniversite. Zanîngeh erê. Üniversite. Üniversite 14 yıl oluyor değil mi Melek? He. Çardı. 14 sal te xwendin. Ew jî xelas kiriye lê belê qet rojêr nehatiye. Ew jî beden e. Qîza min jî eynî weke wê beden e. Dixwêne û bi xwedê çîçekê wê jî pir eynî weke bexçê bi rastî got li parqekî dirûnê nav gula de ez li Tarsûsê tim heyranê bexçê wê bûm. Min lê dinêrî yanî. Vêce wê qehwekî dê me kesek ketiye de ê go yoruma bike ji bêje. Narê. Hey. Yorum hebin ji min re bêje. Yorum Melek. Tu nizanî bixwînî. Bak şuraya gel. Çawa tu nizanî bixwînî. Ama gerek ji ber xwe herin. Yani tamam tê û diçê. Ha tê û diçê gerek tu ji min re bixwînî kî diştexile kî diaxive kî. Wala gelek ji te re ştexilî. Tamam ştexilîne bixwînin. Melek here bixwîne keçam. Bixwîne. Melek. Ev te çêkir nanê hazir e. Ew nakê, ew yê hazir in wala ji navê. Xwedê jê hatê biraziyam yanî tişta Maşallah gulamê maşallah. gul. Ne ararsa var, haki çiçekte ararsa var. Aa. Nefem tu xêr hatî, dem baş û silav rêz heval no Zekî. Selime Zekî roj Bazî? baş, Zekî silav rêz. Nazê hoş bulduk. Kürt kızı tu xêr hatî Zekî. Dem baş hoşkan. Bize yok mu kahve? Bize yok mu kahve? Ev xwedê heval no vî qasî ew qa mesaj hatine birazîka min jî ji xwe Em nizanî bûkê min jî. Nabê wala ya metkê ev Min te dihsand. Ez jî weke wa seyircî bûm. Bi xwe ne guhar. Tamam guhar. Gelekî spas ji bo we hemû ka heval Bazîd Kurd Quzî wa dayika wê jî ew jî dibê pîreka kuramê me cejna we pîroz dike malbat yanî. Û kî dî tê de bû nizanim we nav got hinek Kürt kızı Beyan Zekî Darê hevala Beyan hûn hemû jî Nazê hûn hemû xêr hatin gelekî Selîma jî ketê de ew li Fînlandiya. Gelekî spas ji bo we hemû ka lêborîne xwest dixwazim bi rastî birazîka min yanî jê fêm nake ji ber ku nûka diveke nûka li YouTubeê dimeyzêne wekî dî. Wekî dî Instagramê de. Bername wê heye ew di Instagramê de çêdike niha ev bexçe xwe avêtiye YouTubeê jî nûka avêtiye de ê ku bixwaze ji bo meyzandina nêrîna çîçeka bi rastî bera Ozgurû Rüzgarın bahçesi. Rüzgarın bahçesi navê kurê wê Rüzgara bahçesi bavê Rüzgar jî ji. Çi bû navê? Entabê. Qerej. He? Qerejdax. Qerejdaxê erê. Ji Qerejdaxê ya. Erê. Ew jî însankî baş e. Min digot belkî ez êvarî wilo zindî hinkî lê ez yêqîn nakim ew li bilûrê dixê, li tepilikê dixê. Kam binêrin heke me karîbû pê. Dengê wî xweş e bila şirqiya Dengê wî pir xweş e. Erê. Heke ez karibime pê ez ê kêlîkî zindî êvarî jî vekim. Çimkî em ê kêlîke dî bi xwarina xwe vebin. Selîma Selma Noşîcan bê cihê we xweş e gotiye. Gelekî spas. Ez qehwê didim we jî yanî ez we dawetlî dikim ama ez çi bikim? En mükemmel yemekler afiyet olsun gotiye ji te re. En mükemmel yemekler gelekî spas tu jî bi xêr hatî. Ez we dawet dikim em ê xwarinê ji we re çêkin. Wala ez we hemû ka dawetlîn Sêbîna Rengî dikim. Ez niha li vir im. Kî ji we were tatîlê ser serê me, ser çavê me deriyê min ji we re vekiriye yanî. Kürt kızı gotiye ben hiç çiçek bakmayı beceremiyorum ama çok severim. Erê, rast e, meyzandin jê re divê. Meyzandina we kolay e aslında go bel yanî go li wa meysênin ê elim in. Na kolay e aslında. Rehet e, rehet e lê belê. Go gelek binerê piçkî zor e Divê lê. lê binêrin yanî bi îşê her ro wek zaroka xwe tu çawa sibeha dirabê. Erê. Tu bin divekê tu taş tê didiyê tu serê wî dişoyê serê wî dişoyê tu dibê lewa bo tu tu çi dikê aynen tu Erê li va jî wilo. Divê tu wisa ji çîçekê xwe re jî bikê. Sibehê tu dimezênin ava wa bê mehên. Tê li wanê rê tê av dê tê dermanê we hebe tê ama ev jî zehf xweşik e ha eynî wek ma re ne wilo? Erê ev yılan kaktüs e zaten. Ya da zebra dibêjin ya da zebra sukulent. Zehf xweşik e wala maşallah. Erê. Û me mêw jî te çendiye. Mêw erê me sîsik xistibû wir de çêbûn. Pir xweş e. Wê mêwe got ne de kesekî wê jî bişî Ew tirhê wê tirhê wê bî de piçûçik e erê. Tirhê wê ji wayê piçûçik e. Xweş çêdibê nizanim. Sîsike wî çaxê. Divê dereke dî de jî hine li aliyê dî. Afiyet be canım. Aliyê dî li vê dere hem hineke dî çend ew jî derketine. Ê ê kîraza. Erê aliyê dî. Ama min haçine mihirne balkonê jî. Erê ê hundirû jî meşanî. Ama vê mêwê kesîn got nedê kesekî. Bexçe min dem çêne. Mêwa min. Ebûqado wê erê wala maşallah zehf xweş. Avokado jî berê kî dibê te wala. Erê çê avokado te tiştek nabe her di hemû jî çê avokado. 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 Ez jî dibê ebûqado. Bîberê me hene. Ka. Ev jî bexçê wê yanî ew li wir in li hundirû jî hene li hundirû jî dagirtiye. Maşallah. Go gelek Ev hinge dinyaya. Erê û hinge dinya jî min sîsika çand ev jî. Ev îsota. Na ev avokado ye. Wa. Erê. Ev nihakê çîka vanakê zehf baş e go difiroşin yeka vanakê go pê ve meyvê wê çê dibin yeka wa didine bi yeka wa didine bi 7 milyon. Wallah hatine em Çiçek wê de çocuk bir mi? Gotine çiçek û zarok ma yek in. He çiçek na na. Ka bisekine ez li vir hîç yorumê we nabînin çocuk bir mi? Çocuk yek e ê wê zarokeke tenê ye. Na na dibê hanî ma her du meyzandina wa weke hevdu ye. He bawer bike bawer bike meyzandina wa yanî vîdeo hevsî ka bisekine bawer bike meyzandina wa nêrîna wa Ya çîçeka jî eynî weke ya ya zarokê yanî meyzandin jê re divê, nêrandin jê re divê. Hem axa wê, hem guhertina wê, hem ava wê divê tu zanibê. Rojê çend cara te av bidê. Yanî em em pir ez jî ji çîçeka ez ez pir pir hez dikim. Min berê pir çêdikirin. Lê vê talî piştî ku zarokê min Çêbûn min nema karîbû. Yanî meyzandin jê re divê nexweşiyê min jî hebû wî çaxê min nikarîbû. Ha ev pir xweş e. Ev ev şiîre dibê jinê de. Ev gulê xemrî pê ve çêdibin, ê zer pê ve çêdibin. Hevalino mesajê we hatibûn hîç min xweşik nedîtin li ber tavikê. Way li hundirû jî hîn hene. A. Hewşa wê pir xweş e. Heh. Erê ez ê êm destiriha xelas bû. Vayê ser vir jî danîna. Ha. Ev jî bexçê wê ye. Erê. Ji xwe em dîsa hatine toqî eynî wê şeva ku qîza apê min em ezimandin ez jî ev ev jî eynî ew sikaka eynî bînayî ye vê ca ew li rexê dî dimêne. Şeva ku wextê em nû hatin. Ev jî toqî ne. Sê bîna rengî. Ma ê hundirû ê hundirû ez ê ji ku ênim bime wî alî. Na na ber ê hundirû bimêne. Ê tişt. Wa li ku derê heye li ku? Ez werim tamam ez ê. Ê vê oda mezin in? Ha. Ew nedîtibû. Na. Belê belê min ji wî alî vedîtin. Heval no ev jî. Ev jî ê wê ê hundirû ne. Maşallah. Ama pir xweşik li wa dimeyzênê. Ev jî mala wê ye. Ha ev jî Şêrîno ye. Ruzgar e navê ê go ber ew ser navê wî çêkiriye. Zavayê min jî vel vir e lê ez wî şanî we nakim ez ê êvarî zindî pê çê ez strênê wê ji min re strênê piştre. Baş e? Ha. Dengî pir xweş e. Heya Iroqa bixwe ji bona ku wî bertîl bikin ew ji Iroqa hez dike. Ka ez ê yormê an jî piçekî xwênim û ez ê êm. Bela xwe li min dixin walla dibê were wa çêke. Xwedê Roj baş silav. Wala we ne ji min re şiyandiye zaten hûn bi hev dû re axivîne. Baş e ev sûcê min di vir de nîne vay hûn bi hev re axivîne yanî min bersiv nedabê jî xem nake. Erê. Ê wela gelekî spas ji bo nawa. Ez ê ez ê xwe rê we bidim. Bimêne di xweşiyê de belkî we we bêriya min kiribê. Bimêne di xweşiyê de. Heya êvarî heke ez karibime bi zavayê xwe ez ê dengî pir xweş e. Ez ê hêlim ku hinkî bistirênê. Erê gelekî spas bi xatirê bi xatirê we jî. Û heke ez nikaribime pê ez navekim zaten. Bimîne di xweşiyê de roj baş.